Derengî şeva borî beşek ji welatiyên qeza Amedî wekû nerazîbûn hember qutkirina kereba niştîmanî bû mayê nêzîkî 8 demjimêran rijiyana ser cada serekî ya qeza navbirî û nêzîkî 3 demjimêr rêka serekî dayê xistin û xwestin layanê peywendîdar çareyekê bi qutkirina kerebê bibînin eger ne xirvebûna wan dê berdewam bît. Gelek yani haletek çêbû yani cihêd rabûne ser xwe rastî haleteke ku dibêjin yê nexwaziraw bû belê po do binê gihê alemê. Tiştê nexweş min dîtî kabra kotewêrê gotî eyalê min neşit bin vî ji germa da. Rex û dûrê Amêdiyê jî hinde ciha kereb hebû belê daxilî senterê qezayê de nebû. خودی ناڕازی بین یۆن لە عالەمێ های ئەوران سەر و موچۆنە خودێ سەر و شولیە سەر و خدمەتە یەکێک پشتۆیەکێت گریت هەکو هەمی هۆتن ئەڤەج هۆتە سەر و لڤێ گەمی و نیڤەکۆ تیمێ یە عالەم عجزە خەڵک بشێوی داکوتایت بۆ چەند تا بۆ جۆرە خرسەک هەبوو سابۆن و کەناجۆت خۆنێت خوبەڕیم تەخۆرێ ژگام و دنیا هەمی ببوو فڕنی مولدەجی قەتع کرد. Rêveberê belavkirina kereba Amêdiyê jî derbarê nerazîbûna hewlatiyan wiha dibêje. Demjimêrê tonê dibirînê ketine serê ku bûne 6 saet ev bû 6 saetê ton ketine serêk ji encamê ew birîna ketiye demê texfîfkirinê de. Lê ew rêja kehrebê ya me daye her cihekî heman rêjeyê yan rojê diberîngê û heman rêjeye seranserî parêzgeha Dûkê seranserî Kurdistanê ku 9 saeta tête birîn. Encamê hindê bû ne destê me da bû ku voltiye seranserî Kurdistanê hate birîn. Şegerekê teknîkî ku îstîgehên berhemhênana karebê ji karî derketin ev bû encamê birînê. Eger ne me çi arîşê dînînin û me çi arîşê dîne bûn seranserî qeza Amêdiyê. Wekû hewlatiyan û me da diyarkirin her ji demjimêr 6 êvarî ta ku nêzîkî demjimêr 2 spêdê kereba niştîmanî hatibû qutkirin li senterê qeza Amêdiyê. Ev di demekî de bû kereba malîde jî nebû xelek ji bêzariya xwe rijiyabûna ser cadê. Nihat Ûremariyê NRT qeza Amêdiyê.